Mûşekên ez 400 ku Tirkiye paş Rûsyayê kirîbû, ev yek navbera Tirkiye û Amerîkayê de bûbû cihê rageşiyên mezin her çiqas ji ber matirsiya vîrusa koronayê bi paş ketibê jî piştî daxuyaniya rayederekê Rûsî ku got Kirîna Beşa Duwem ya mûşekên ez 400 jaliyê Tirkiye ve di rojeva wan de ye û ev yek dîsa tenî qaşkirin. Balyozê Rûsyayê Ankarê, Alexî Yerkov jî rakand ku wan mûşek bo Tirkiye firotine û êdî Tirkiye xwedî van mûşekan e û çi bixwaze dikare wê bike. Niha jî tê merak kirin ku gelo dê Tirkiye siparîşa Duwem ya ez 400 bide yan na. Akademisyen Profesör Doktor Haydar Çakmak jî amaje dike, Tirkiye hêj beşa yekema mûşekên ez 400 çalak nekiriye ku siparîşa Duwem ya mûşekên ez 400 bide. Türkiye'nin S-400'ü almasının iki önemli sebebi vardı. Kirîna Mûşekên S-400 de du armancên serekeyên Tirkiye hebûn. Yek bo veguhestina teknolojiyê ya du duyan jî ji ber ku ev sîstema niha, sîstema herî baş ya parastinê ye. Hikûmet bi kirina wan mûşekan tiştekî baş kir. Lê mijara çalakkirina wan mûşekan de em bifikar bûn. Tirkiye endamekî NATOyê ye û ev mûşek ne entegreyê sîstema NATOyê ne. Çalakkirina wan jî ne karekî hêsan e. Ji ber wê jî Tirkiye heta beşa yekem ya S-400 çalak neke, bawer nakim bikar be siparîşa beşeke din bide. Jaliyekî din ve serokê parastin û pêşesaziya Tirkiye İsmail Demir jî ser daxuyaniya Balyozê Rûsyayê yan Ankarê daxuyan sîstemek bo bikaranînê tê wergirtin. Demir got bo qonaxa Duwema mûşekên ez 400 jî bi Rûsyayê re duwarê prensîban de rêkeftinek heye. Li gorî pisporê ewlehiyê Mîthat Işık jî siparîşa Duwem daslê xwe de berdewamiya rêkeftina navbera Tirkiye û Rûsyayê de ye ku beriyên ha hatiye kirin. Türkiye'nin burada bir takım hassasiyetleri vardı. Hin fikarên Tirkiye hebûn û di çarçovêya rêkeftina di navbera Tirkiye û Rûsyayê de Rûsyayê hin mûşekên S-400 radesî Tirkiye kirin. Her çiqas hemû xalên vê rêkeftinê nehatibin eşkere kirin jî. Beşa Duwem jî berdewamiya beşa yekem a sîstema mûşekên S-400 e. Bi baweriya min jî dê Tirkiye wan mûşekên mayî jî bistîne. Piştî vê yekê jî êdî di înisiyatîfa Tirkiye'da ye ku van mûşekan çalak bike yan na. Di çarçoveya proseyê radestkirina mûşekên ez 400 de beşa yekem bo Tirkiyeyê di 12 tirmeha sala 2019 de beşa Duwem jî di meha îlonê de hatbû radestîkirin. Her wiha hat çaverekirin ku di meha Nîsanê sala 2020 de bên çalakkirin. Li belê hat rakandin ku ji ber şewba vîrusa koronayê heta demeke nediyar hatiye paşxistin. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.